Bismillahirrahmanirrahim. Haza xelqullahî. Ha avana mexlûqê Allah Teala na. Eserên Allah Teala ku çêkirina. Fe'erûnî maza xeleqellezîne min dûnihî. Ka nîşanî min bikin wayê ji xêrî Allah Teala. Ku hûn ji wan re taet û îbadet dikin û hûn wan îlah û Reb ji xwe re qebûl dikin, hûn qanûn û nîzamê wan ser qanûnê Allah Teala re hûn digirin, gelo wa çi xuliqandiye, wa çi çêkiriye? Xweşkatiya wa şînayî, wa kulîlka, ewan teyrika, wa çivîka, ew rengê wa, ew dengê wa, ew kîtena wa, her teyrekî bi şeklekî, bi rengekî, melodiyeke wî, straneke wî, dengekî wî, kîtaneke wî heye. Evana ji ber xwe bi çêbûne î kafir nû. Dibê kafir e filan tişt çêkiriye, bê filan tişt çêkiriye. Ya ew tişt sineet dîse bi destê wî însanî çêbû ku ew însan Allah Teala wî ji tilopak av xuliqandiye di malzaroka diya wî de. Ew mîjî, ew aqil, ew dest û çav û ling û dest neda banê de. Wê karîba neba tişta çêkir. Yek li ser kaxezekê şeklê kulîlkekê, teyrikî, darekê çê dike, em jê dimêne ecêmayî. Havayê dî heqîqî, orjînal ku Allah Teala xuliqandiya, kafir vêya nabînin. Lomanê Allah Teala gotiya çavê wa heye lê nabînin, guhê wa heye hes nakin, qelbê wa heye fehm nakin. Ev e weke dewaran e, ulaike hum kel en'amî, ev e weke dewaran e, bel hum azallu, ew ji heywana jî bêhtir riya xwe winda kirine. Eserên Allah Teala nabînin, lê eserê xwe ew jî dîsa bi qudreta Allah Teala, bi zanebûn û ilmê ku Allah Teala daye çêdikin, ji wê dimên neecê mayî. Ma êdî ev kafirê halo heqê wan ne cehenemê naxwe êdî bila çi bê. Piştî Allah Teala kîtab şiyandiye, qanûn şiyandiye, aqil û hiş daye û pêxember şiyandine. Deqene ji xwe re ji van ayetê Allah Teala ha ew teyrik jî ew kulîlk jî ayetên Allah Teala ne weke ayetê Qur'ana pîroz. Ji xwe re îbret bigirin lê mixabin îbret nagirin êna xwe heqê wa, cihê wa cehnema ebedî ya ku tê de wene şewtandin. Kafir no, me ji xwe re bibînin. Ev sinetê Allah Teala ne.